Ji bo herî dawî siyasetên dewleta Tirk a dagirker li ser giştî Kurdistanê, qirkirina ku pêk tînê û taybet li Bakurê Kurdistanê girtina hejmara herî dawî ya rojnamevanan. Em wekî rojnamevanên ku li ser heqîqetê, li ser rêya ragihandinekî azad em tekoşîn dikin, em van binçavkirina, van girtinan, van siyaseta şermezar dikin. Siyaseta dewleta Tirk qirkirina wê ya li ser Kurdistanê ne ji îro de ye, bi sedê sala ye. Ji bo me ne tiştekî nû ye, ne tiştekî em matmayî bimînin. Lê em serdemekî de ne, em sedsalekî de ne, êdî Kurd ne ew Kurdê berê ne. Êdî ji bêdengiya jê re bêdeng bimînin, ji siyasetên wê re, ji neheqiya wê re, ji zilmayê re, ji desthilata wê re, ji dagirkeriya wê re bêdeng bimînin, êdî Kurd ne ew in. Û em sedsalekî de ne ku her kes bi demokrasî, bi azadî, bi rêdayîna mafan tekoşîn dike, taybet gel. Ji bo wê jî cihê şermê ye, cihê şermezariyê ye, cihê neqebûlkirinê ye, cihê redkirinê ye ku dewleta Tirk van siyaseta taybet li ser rojnamevanan dide meşandin. Em nikarin vê siyasetê, van êrîşan ji komployê ya ser serokatî pêk hatî em qut bigirin. 23 sal in ev komplo ser Rêber Apo pêk hatî. Her ku diçê tecrîd jî giran dibe. Elbet Tecrîda girankirî û ne hevdîtinên bi Rêber Apo re rewşa Kurda jî pê re diyar dibe. Her ku tecrîd zêde dibe, her ku êrîş li ser Kurdistanê zêdetir dibin. Bi vî rengî em wekî jinên rojnamevan li Bakur Rojhilatê Sûrî em van binçavkirina van êrîşên ser rojnamevanan şermezar dikin. Em qebûl nakin û em ê ji bo gihandina dengê heqîqetê, dengê rojnamevanan, dengê azadiya wa em ê hewl bidin tekoşîn bikin, bigihînin hemû cîhanê û em ê li ser wê rêyê jî tekoşîn bikin.